Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îbrahîm ayeta şeşa. Ayeta beriya wê dîsa Allah Teala behsa Mûsa pêxember dike, dibê wellahî muheqeq me Mûsa digel ayetê xwe me şiyandin. Me got qewmê xwe ji tarîtiya kufrê derxe bal ronahiya îmanê ve û wan nîmetê Allah Teala bi bîra we bêne, lewra di vêya de Gelek ayet û nîşan û ders û îbret hene ji çiqa kesê ku sebirkêş û şikirdarê Allah Teala bê. Û vêya jî bêne bi bîr bêne. Ve îz qale Mûsa lî qewmihî Dema ku Mûsa ji qewmê xwe re ji gelê xwe re got, Uzkurû ni'metallahî aleykum, Ni'metê Allah Teala li ser xwe bêne bîra xwe. Mesela Allah Teala gotiya, Got wezekkirhum bi eyyamillahî, Wan ni'metê Allah Teala bi bîra we bêxe. Ê Mûsa jî got, Got ya qewmê min. Mûsa ji qewmê xwe re got, Got uzkurû ni'metallahî, Ni'metê Allah Teala bi bîra xwe bênin. Ew nîmetê Allah Teala'yê aleykum li ser we. Iz neccakum min alî Firawna Dema ku Allah Teala hûn ji malbata Firewn ji wan eskerê wî hûn xilas kirin. Vê nîmetê bin bîra xwe. Yesumunekum Evî Firewnî bi we da zewq kirin, bi we da tehm kirin, sû'el ezabî, ezabê pîs bi we da zewq kirin. Û we yuzebbîhûne ebnâekum, zarwê we kur ê lawîn digurandin, ê ku nû diwelidîn. We yestehyûne nîsâekum, û keçê we jî dihiştin. Keç nedikuştin, kur dikuştin. Lewra ka di xew de dîtibû, ka neka jê re gotibû wê ev mulkiyeta te, saltanata te, mezinatiya te wê ji wê herê li ser destê zarokekî Benûsraîlî ya Ew ê ev saltanata te ji destê te herê. Ewî dîrabû wî jî emir kir gona xwe di nav Benûsraîliya de çi kurê ku nû welidîn wa bikujin û keçê wa dihiştin. Ha we fî zalîkum di vêya de ji we re dibêjim, Di vê xilaskirina we ku me we ji malbata Firewn xilas kir û ev ezabê ku bi we da kirin, belaun di vê ya de ni'met û îmtîhane heye. Ev ni'meteke Allah Teala ye, ev îmtîhaneke Allah Teala ye min Rabbîkum ji cem Rabbê we azîmun. Ev ev xilaskirin ni'meteke mezin e yan ev ezab Ev ezabê ku da we ev îmtîhaneke mezin bû ji we re, ji teref Rebbê we. Vêya bi bîr bêne. Mana vê çi ye? Yanî dibê ku em jî ni'metê Allah Teala bêne bîra xwe. Allah Teala ni'metê ku li me kirina Divê ku em bêne bîra xwe. Bîranîna nimeta we wî dî got şikrê Allah Teala bike, tu jê re îbadet bike, qanûn û nîzamê wî qebûl bike, îlahtiya wî tenê qebûl bike, taxûta red bike, înkar bike. Ve îz teezzena rabbukum û Rabbê we îlan kir, da zanîn. Got leîn şekertum. Wellahî heger ku hûn şikrê min bikin, şikrê nîmetê min bikin, yanî hûn tewhîda min bikin, yekîtiya min la îlahe îllallah hûn qebûl bikin û hûn teslîmiyetê û taetê îtaetê ji min re bikin, le ezîdennekum ez ê li we zêde bikim. Mesela Allah Teala sond dixwe, qesem dike, dibê wel le în şekertum yanî wellahî în şekertum heger hûn şikrê min bikin, şikir çi ye? Name hûn te bi devê xwe bê ya Rebî şikir ji te re bê û tu rabê bêemriya wî bikî. Şikir ew e ku tu la îlahe îllallah bêjî, îlahtiya wî tenê qebûl bikî, qanûn û nîzam û şerîeta wî tenê qebûl bikî, îslama wî tu jê re teslîm bibê, tu taet û teslîmiyetê jê re bikî, ha ev e şikir. Ez ê li we zêde bikim. Ve leîn kefertum lê heger hûn şikir nekin yanî hûn îmanê bi min neynin, hûn tewhîda min nekin, îtaat û teslîmiyetê hûn ji min re nekin, hûn kafirtiyê bikin, hûn nankoriyê bikin, nîmetê min, qenciyê min hûn înkar bikin, hûn kafirtiyê bikin, bêemriya min bikin, ez ê we bidime ezabdan. Lewra inne ezabî Leşedîdun, Ezabê min î zehf dijwar e. Ezabê min ezabekî dijwar e. Yanî ez ê we bidime ezabdan. Ava li vê derê jî mezin di vê ayetê de Allah Teala da fêm mezin di yek ayetê de halê kafira û halê mumina da fêmkirin. Yanî mumin Ê ku îmanê bênê şikrê Allah Teala bikê ku ez ê li we zêde kim, ku ê ku kafirtiyê jî bikê ku ez ê wî kime cehenemê de. Bidime ezab dan. Ya wî dê hinek ehmeq in, cahil in derkevit bê na wala dibê kafir jî wê çine cennetê. Ew jî behsa Xwedê dikin. Ew jî baweriyê bi Xwedê tênin. Na kafir baweriyê bi Allah Teala nayênin. Baweriya bi Allah Teala ew e ku tu îslama wî, pêxemberê wî, kîtaba wî, şerîeta wî, anayasa wî tu qebûl bikî. Tişta ku gotî tu teva qebûl bikî. Û dîsa weqala Mûsa, Mûsa ji qewmê xwe re got ku în tekfurû Eger hûn kafir bibin, entum win we men fîl arzî cemî'en, kesê di erdê de hûn hemû bi giştî hûn bibine kafir înkara Allah Teala bikin, fe innallaha legenîyyun. Allah Teala î zengînê ji mexlûqê xwe yê îhtîyaciya wî bi mexlûqê wî nîne û hemîdun pesnê wî tê dayîn. Yanî ji bo ku we kafirtî kir hûn hemû bûne kafir îdî wê zerarek bigihê Allah Teala na. Zerar neke Allah Teala. Îhtiyacîya Allah Teala ne bi îmanê ya me heye, ne bi îmananîna me bi taatê me ne tiştek li Allah Teala zêde dibe û ne bi kafirtiyê jî tiştek li Allah Teala zerarek diqewimê. Îhtiyacîya Allah Teala bi tiştekî nîne û hemîda Pesnê wî tê dan bê çi bi sinetê xwe çi bikê bi mexlûqê xwe çi bikê di sinetê xwe de hemdê wî pesnê wî tê dan û xilas. Elem ye'tîkum ma qey ji we re nehatiye. Belê Yanî hatiye, hûn pê hesane. Nebe'ullezîne min qeblîkum. Xebera vanê beriya we, van kafirê beriya we. Ma hûn bi halê wan nehesane weke qewmê Nûh, qewmê Ad, qewmê Lût, qewmê Semûd. Hava yê dibêje qewmî Nûh in. Ma hûn bi mesela qewmê Nûh hûn nehesiyan. Bê Allah Teala çi anî serê we? Wa Ad in. Û mesela qewmê Ad yanî Hûd pêxember Allah Teala ji wan re şiyandibû. Wa Semûda û qewmê Semûd Allah Teala Salih pêxember ji wan re şiyandibû. Û wellezîne min ba'dîhim û yê pey vana re. Ma hûn mesela wan nehesana. Van kafirtî kir me çi anî serê wan? Caethum rusuluhum Resûlê vana ji wan re hatin bil beyînatî bi delîlên eşkere bi mucîzata. Lê wan çi kir? Fereddû eydiyehum Wan van kesa, van ummetê beriya we destê xwe vegerandin, fî efwahihim destê xwe vegerandine ber devê xwe. Yanî ji qehra got destê xwe gez bikin. Û weqalû Û van kesa gotin ji pêxemberê xwe re, Got, Inna keferna bîma ursiltum bihî. Got, Em kafir in. Yanî em înkar dikin. Bi wê tişta ku hûn pê hatine şiyandin, ew tişta ku hûn pê hatine şiyandin yanî ew resûltî û pêxembertiya ku hûn dibêjin, ku em înkar dikin, em qebûl nakin. Yanî ku keferna, ku em înkar dikin, kafir. Kafir mane ku înkar dike. Ve inna lefî şekin û ku em e di şek û şibhê de ne, mimma ted'ûnena îleyhî. Ji di wî tiştê ku hûn dawa me dikine bal be hûn dibê were bê la îlahe îllallah îbadet ji Allah tenê re bike îlahtiya Allah tenê qebûl bike ku em şibhê de ne û morî bin em dikevine şek û şibhê de. Yanî mesela va kafira me nehat ji were. Van miletî çi cewaba pêxemberê xwe dan? Allah Teala çi anî serê wan? Yanî ku hûn jî wilo bikin, hûn jî weke va kafirê beriya xwe bikin bê min çi anîbû serê wan ez ê wilo ên me serê we jî. Ez ê wilo we jî bime hilakî. Fêm bû? Ne mesela qevast. Belê. Me ser ayetê re me qevast. Ma xebera vayê beriya we, qewmê Nûh, qewmê Ad, qewmê Semûd û yê pey wa re ma ji we re nehat. La ye'lemuhum illallah. Ji Allah pê ve ti kes bi wan nizane. Yanî pey va qewmê Ad, qewmê Nûh, qewmê Lût, qewmê Semûd re gelekê dî hatin, gelek ummetê dî jî hatin, hijmana wan ji Allah pê ve nizanê. Caethum rusulum bil beyinatî. Resûlê wan tevlî mucîzata ji wan re hatin. Lê wan çi kir? Feraddu eydîhum destê xwe vegerandine ber devê xwe wilo ji qehra hengî ji dawa pêxember adiz bûn wilo ji qehra gez bikin û weqalu gotin inna keferna got em kafir in yanî em qebûl nakin bîma ursîltum bîhî bi vê tişta pêxembertiya ku hûn pê hatine şiyandin vê resûltiyê ku em înkar dikin em qebûl nakin. We inna lefî şekin û em e di şikê de ne, mimma ted'ûnena îleyh ji wî tiştê ku tu dawa me bal ve dikê û morî bin em e di şikê de ne. Ku em e di şek û şibhê de ne. Ew Allahê ku tu dawa me bal ve dikê, tu dibê bi la îlahe îllallah werin ji Allah tenê re îbadet bikin, dev ji va taxût û îlah û Rebbê sixte berdin, werin îbadet ji Allah tenê re bikin ya ku ku em e di şikê de ne. Ku şiva me heye. Êdî Allah Teala got, Efillâhi şekkun Efillâhi şekkun qalet rusuluhum Resûlê wana ji wan re gotin, Efillâhi şekkun Ma qey di Allah Teala de, di hebûna Allah Teala de şek û şiva heye? Na! Îlahtî heqê Allah Teala tenê ye û di vir de şek û şive nîne. Lewra ev qad delîl eşkere ne. Ew Allahê ku Fatîr semawatî wel erz, asîman û erd ji tunebûnî çêkiriye. Yed'ûkum dawa we dike bal îtaata xwe ve bê werin îtaatê ji min re bikin. Liyexfîre lekum min zunûbîkum. Deqene gunhê we efû bike. Lewra însanê ku misliman bû weqa gunhê Beriya Îslamê ê di zemanê kafirtiyê, kafirtiya wî gunehê herî mezin e waqa guneha û kafirtiya wî efû dike. Tebî hiqûqê îbade ne tê de. Yanî di kafirtiya xwe de heqê însanekî jê standibê got bû misliman, ne got îdî ez heqê wî lê navegirim, dîsa wê heqê wî lê vegirênê. Ve yuexxirkum Ve yuexxîrekum û yê we bidê texîr bike bidê paş yanî ezab nadê we îla eceli musemma heta wextekî navdayî yanî heta wextê mirinê. Mesela vê neqlê îdî vê neqlê îdî va kafira çi cewaba pêxemberê xwe dan? Qalû gotin În entum îlla beşerun misluna. Ya ku hûn jî însan ne weke me ne. Pêxem ji pêxemberê xwe re hemû kesî, hemû qewmî, hemû ummetê ji pêxemberê xwe re ev digotin. Ya ku hûn jî însan ne weke me ne. În entum îlla beşerun misluna. Yanî hûn ne pêxember in. Turîdûne hûn dixwazin an tesuddûne. Êwe hûn dixwazin ku hûn men'a me bikin. Amma kana ya'budu aba'una ji wî tiştê ku berê bav û kalê me jê re îbadet dikin wan îlah û serok û mezinê ku bav û kalê me ji wan re îbadet dikin. Hûn dixwazin hûn berê me ji va vegerênin. Yanî em terka dînî bav û kalî xwe nakin. Fe'tûna bi sultanin mubîn. Got kana xwe delîleke eşkere ji me re bênin. Heke bira hûn rast pêxember in. Em çi mucîzê dixwazin hûn ê wê ênin. Ya mucîze ne destê wa de ye. Bê Allah Teala çi mucîzê bide wî pêxemberî ji wê pê ve zêdetir nikarî ti mucîzeke dî. Nikarî mucîzeke dî bênê ji wan re. Fêm bû? Êdî qalet lehum rusuluhum Resûlê wan ji wan re gotin In nehnu illa beşerun mislukum Got em jî însan ne weke we ne yanî mucîze ne destê me de ye. Erê Wek ku we gotî, em jî însan ne weke we ne lê ferqeke me we ji ev heye. Welakinnallahe yeminnu ala men yeşau. Allah Teala minnetê dike, qenciyê dike li kesê ku bixwaze. Ê Allah Teala ji kê re bixwaze yê wî ke pêxember. Minneta xwe yanî nimeta xwe, qenciya xwe lê ke wî ke pêxember. Erê em jî însan ne weke we ne, em ne melaîket in. Lê belê Allah Teala em kirine pêxember. Welakin Allah Allah Teala yeminnu minnetê dike ala men yeşau min îbadî. Ji ebdê xwe kê bixwaze pêxembertiyê didê wan. Û we ma kane lena û ji me re heq nîne en ne'tiyekum bi sultanin ku em mucîzena delîlna bênin îlla bi îznîllahî. Îlla bi emr û ferman û îsn û destûra Allah Teala. Yani em ê di bin terbiya Allah Teala de ne. Ve alallahi felyetewekkelil mu'minun. Û bila bawermend tewekkuliya xwe binde ser Allah Teala tenê yanî xwe bi Allah Teala ve bila girê bidin. Anî. Me li gel temaşevana min vê dê dersa xwe bi dawî kim ê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn erzî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.